ناو چیروکا me ji çîrokên Mîrza Mihemed, çîroka Mîrza Mihemed û hûtê heft serî. Yani canavar heft. Cinawarê ku heft serî wî hebe. Ji weşanên nayê bi qelema Yasemîn Elban. Xwe ewrî diyariya wî bû. Belê diyariya me kir û maliya va. Hebû tunebû rehmet li ser dê û bavê hazir û guhdaran, bi tevî derî cînaran, ji xeynê dizê xiyaran. Di dewr û zamanekî de padîşahek hebû. Sê kurên wî hebûn. Her yek ji wan wek pehlîvanek bûn. Her sê bira pehlevan. Ev çi ye? Pehlevan ê ku jêhatîne, ê ku qehreman in. Her sê bira jî mêr di ser pozê xwe re nedidîtin. Mêr di ser pozê xwe re nedidîtin, yanî di ser xwe de kes nedidîtin. Ji xwe jêhatîtir kes nedidîtin. Rojek ji rojan padîşah û her sê kurê xwe li xas baxçê digerîn, dêna xwe didinê ku mexlûqatek ketiye nav xas baxçeyê wan, ne fêkî bi daran vehiştiye, ne jî zar û zewat. Baxçê ser û bin kiriye. Padîşah û kurên xwe şaş dimînin ka gelo ev çi ye, ev kî ye ketiye nav baxçeyê wan. Ew roj bêdeng dimînin. Dotra rojê dibînin ku dîsa ew mexlûqat ketiye nav baxçê, baxçe xira kiriye, tar û mar kiriye. Kurê mezin dibêje, îşev ez ê nobetê bigirim, ka ev çi mexlûqat e, tê zirarê dide baxçeyê me. Kurik diçe xwe li quncikekî xas baxçê vedişêre, her çi qas dem derbas dibe, tirsa wî jî ew qas zêdetir dibe. Evana ser pozê xwe de kesî nedidîtin, lê wa ditirse. Hêj şev nagihîje nîvê şevê, ew direve diçe li xaniyê malê cilkekê diavêje ser xwe û radizê heya sibê. Sibê dahî radibe di nêre ku dîsa xas baxçe ser û bin biye. Gavek şûn de bav û birayên wî tên bavê wî dibêje: Ka te îşev çi dît? Ew dibe bavo, ez heya destê sibê mame şiyar, lê min ne kesek û ne jî tiştek dît. Hev radike sankî. Kurê navîn dibe îşev ez ê nobetê bigirim. Kurik diçe li binê darekî rû dine û dimîne li hêviyê, lê her diçe tirsa dilê wî mezin dibe. Nîvekî birayê wî em bin. Hêj di êvar de ew jî weke birayê xwe yê mezin diçe xaniyê tenorê, cilkekê diavêje ser xwe û radizê heya sibê. Sibê dahî li xas baxçê dinêre ku îşev jî yek ketiye nav baxçe û xera kiriye. Bavê wî tê û dibêje: Kurê min, ka te îşev çi dît? Kurik dibe: Wallah ez heya sibê mame şiyar, lê min tiştek nedît. Birayê biçûkê bi navê Mîrza Mihemed dibe: Îşev nobedar ez im. Her du birayên na elem binêrin çi dibe? Ê navîn. Ê navîn. Her du birayên wî henekên xwe pê dikin dibên: Tew, ka tu yê bi qerefetê xwe çawa nobetê bigirî? Kenê xwe pê dikin. Ji xwe her tim birayê mezin kenê xwe li birayê biçûk kirine. Her tim ev yewsa biye. Te jî qet tu qisa kirî ji birayê xwe li biçûk re? Em behsa xwe nakin. Mîrza Mihemed guh nade wan. Ber êvarê diçe nav xas baxçê, da ji xwe re holikek çê dike û tê re rûdine. Gava şev tê nîvê şevê xewlê giran dike, ji ber ku naxwaze bi xew re biçe, bi şûrê xwe tiliya xwe dibire û ew cihê birî tijî xwey dike. Da ku ji ber şewata tiliya xwe bi xew ve neçe. Heya destê sibê şiyar dimîne, destê sibê bala xwe dide ku çi? Çawa ku çiyayek li ser pişta çiyayekî siwar be, hûtekî heft serî bi heybet tê dikeve nava xas baxçê û tiştên tên xwarin dixwe, tiştên nan xwarin di ser xwe re diavêje. Mîrza Mihemed tîr û kevanê xwe hildide,
Tirkî dibêjin ok ve yay. Tîr û kevanê xwe hildide, diçe xwe li cihekî nêzê wî vedişêre, nîşan digire çend tîr davêja hût bi derba tîran birîndar dibe. Ji ber şewata canê xwe bi lez paşê vedigere û diçe. Gava hût diçe Mîrza Mihemed dide pey wî. Hût diçe li ber devê bîrekî û xwe berdide jêr. Bîrekî xwe berdide jêr. Mala wî hûre. Mîrza Mihemed lê dinêre ku şikeft weke bîrekî bêbin û zû zû diçe bi qasê ber aşekî aşê tîne û datîne ser devê bîrê. Pişt re diçe derdkeve huzûra bavê xwe, bavê wî dibê. Kate îşev çi dît û çi kir? Mîrza Mihemed hal û hewalê xwe yê hûtê heft serî ji bavê xwe re dibêje. Her du birayên wî yên mezin pozên xwe li xwe lê xwar dikin, henekên xwe pê dikin û dibêjin tu direwan dikî. Ew bi xwe direwan dikin la? Mîrza Mihemed dibê eger hûn ji min bawer nakin, werin em bi hev re biçin ser devê wê bîrê. Padîşa bi heyhata xwe ve û bi tevî her du kurên xwe ve didin pey Mîrza Mihemed diçin. Kêm diçin, zêde diçin, digihêjin ser devê bîrê. Bala xwe didinê ku beraşeka mezin li ser devê bîrê ye. Birayê wî yê mezin xwequre dike, diçe ku beraşê ji ser devê bîrê rake û derewa Mîrza Mihemed derxîne holê. Lê dike û nake nikare beraşê, kevrekî mezin, ji cihê wî bileqîne. Ev car kurê navîn tê, ew jî çawa dike nikare alîkî beraşê rake. Mîrza Mihemed du yek derbê de beraşê radike û datîne Erde. erdê aliyekî. Her du bira pir li ber xwe dikevin, birayê mezin dibe şirîtek bi min ve girê bidin, ez ê bikevim hundirê bîrê, lê binêrim ka gelo li wir çi heye çi tune ye. Ji ber ku wî kevirê nikaribiye rake, li ber xwe ketiye xwastiye telafî bike. Şirîtek pê ve girê didin, wî berdidin binê bîrê. Şiir yani ben ne? Werîs benik. Binê bîrê hêj nagehêje nîvê bîrê, tirsek xwe berdide nav dilê wî, hema zû bi zû şirîtê dikişîne ku wî bikişînin jor. Gava derdikeve, li wan vedigere û dibêje walleh min li wir tiştek nedît. Direwan dike dîsa firat ke. Ev car birayê navîn diçe, ew jî heman tiştî dibêje. Mîrza Mihemed şirîtê bi xwe ve girê dide û xwe berdide jêr. Gava digihîje jêr, bala xwe didê ku çi? Her der bi xalî û xalîçeyan ve raxistiye û mirov li ser rûyê dinê çi bixwaze li wir heye. û mirov li ser rûyê dinê, li ser rûyê dunyayê çi bixwaze li wir heye, li wir her tişt heye. Li wir bi sedan ode hebûn. Lê deriyên wan girtî bûn. Mîrza Mihemed diçe deriyê odeyekî vedike, lê dinêre ku va keçeka pir rind û bedew li ser text û rewanan rûniştiye, nexş û nemişan çê dike. Ji xwe ku Mîrza Mihemed Efendî li wir hebe, illakî keçkeka rind jî li wirê heye. Di çîrokekî dina çîrokekî min de cem xwendibûn, dîsa vî xezalê qîzkekî delal bû. Bû keşkekî delal. Nexş û nemîşan çê dike. Silav û xêriyê didin hev pişt re Mîrza Mihemed jê pirsa hûtê heft serî dike, keçik dibe. Yekî ew birîndar kiriye, niha di nav nivînên xwe de raza ye. Em dikarin pir li ser van çîrok û çîrvanokan xeber bidin ka Mîrza Mihemed çi ye wê keçik bibîne, wê pesa hûtê bike, wê pesa keçikê bike. Lê em dev ji van berdin ka çîrok ji me re çi dibêje. Ka rê û rêbaza wê ji min re bêje ez çawa dikarim wî bikujim. Mîrza Mihemed jê re wisa dibêje keçik dibe ez nizanim here odeya filan derê xuşkeka min a ji min biçûktir heye ji wê bipirse. Mîrza Mihemed diçe deriyê wê odeyê vedike, dibîne ku ew keçik jî li ser textê rewan rûniştiye, Rewan? textekî xweşik û bêhempa. Nexş û nemîşan çê dike, piştê silav û xêriyan jê re daxwazên xwe vedibêje,
keçika navîn jî weke xuşka xwe ya mezin dibe. Ez jî nizanim here ba xuşka me ya biçûk ew du ode wê de ye. Mîrza Mihemed diçe odeya keça biçûk lê dinêre ku keçeka wisa rind wisa bedew li ser textê rewan rûniştiye nexş û nimişan çê dike. Sê xuşk nexş û nimişan çê dike. Kesine wan sê xuşka bîne hepke ê mezin bizewce hepke ê bi navîn bizewce hepke ê biçûk re. Çünkü aynı nüfsan. Wisa xuya dike herî. Hema mirov ne bixwe û ne venexwe mirov şev û roj lê binêre mirov ne birçî û ne tî dibe. Dema ku bayê eşxêl yekî xe wisa ye. Dildar û evîndarê li hember wî be her tişteş bîr dike. Ji ber wî şairekî navdarên Ereba dibêje kî dema ku tav dertê dibîne ku dilgirtiya min li wê derê ye dibîne ku ew keçika rind û bedew li wê derê ye dibe şerm dike ji delaliya wî xwe vedşêre li pişt ewran. Yani hewqa mübalaxayê mezin dikin. Ku yek ji yekî hez bike her tişt li ber çavê wî êdî reş dibe. Tenê ronî û ronahiya wî keçika bedew jê re xuya dike ji bilî wî. Tiştekî li ber çavê wî êdî nayê. Ji xwe eşq gotina eşq yani aşk zanî çi ye? Eyn şîn qaf. Ev eşq giyayeke. Ev eşq giyayeke koxoldora darekî dilefîn e zanî wî zûwa dike wî dixwe dimehîne. Ji ber ku ew ê ku dilîkî dibin ji yekî hez dikin eynî wekî ku ew giyayê eşqî li wan xistibe wan zûwa dike. Ya kam ku dema bûn Mîrza Mihemed diçe odeya keça biçûk lê dinêre ku keçeka wisa rind wisa bedew li ser text û rewanan rûniştiye nexş û nimûşan çê dike. Hema mirov ne bixwe ne venexwe mirov şev û roj lê binêre mirov ne birçî dibe û ne jî tî. Keçikeke wisa nazik û nazenîn e. Eger ew mewûjeke reş bixwe dê bixuye ku çawa pêlpêlok di qîriya wê re diçe xwarê. Pêlpêlok? Yani li vê derê mübalaxa dike hewqas delal û rind e endî her tişt eyan e. Eyan. Belî diyar e. Gava çavên wan bi hev dikeve ew ne dilek bi hezaran dilan hev dihebînin. Yani dicab diecbînin. Erê. Hêj gotin di devê Mîrza Mihemed de bû keçik dibe. Mîrza Mihemed tu bi xêr hatî. Ev çendeke ez li hêviya te bûm Mîrza Mihemed dibe. Nexwe tu dizanî ez ji bo çi hatime vir? Keçik dibe erê ez baş dizanim. Mîrza Mihemed dibe deka bêje bi çi rê û rêbazê? Keçik dibe li odeya dêwa heft serî di nav textekê de şûrek heye. Ew şûr bi sêr e. Divê tu wî jê bikişî û bi yek derbeyê li stiyê wî bixî. Dê qoqê wî yanî serê wî bikeve erdê dê ew qoq ji te re bêje çi qas derba te xweş bû ka yeka din jî lê bixe. Nebî tu derba dudiyan lê bixî. Eger tu derba dudan lê bixî dê ew dîsa sax be û rabe ser xwe. Sihêr ji vî re dibêjim. Mîrza Mihemed diçe odeya Hûd lê dinêre ku Hûd di nav nivînan de raze ye. Li der û dor dinêre çavên wî bi şûrê nav tehtê dikeve. Diçe hemû quweta xwe dide û şûr ji nav tehtê derdixe. Nav wî zinarê derdixe. Derbek li serê Hûd dixe qoqê wî li erdê dikeve qoq tê ziman û dibe. Çi dibe? Ev çi derbek xweş bû ka yekî jî lê bixe. Mîrza Mihemed pişta xwe dide wî û diçe. Diçe ba keça biçûk navê keçikê Eyşê bû. Mîrza Mihemed ji Eyşê re dibe. Eyşê em sê biran e û hûn jî sê xweşk in. Ji xwe tu ya min î.
خوشکا تیا مزن بلا بگیجه برای من مزن خوشکا ناوین جی بلا بگیجه برای من ناوین عیشه دبه باشه سوز ددن هف و گستیل کن خوال هف دو گوهرینن میرزا محمد هر سه کچان دبه بردوی بیری کچان مازن به وریس و گرید ده و دشینه جور بدور کچان ناوین دشینه دور ته عیشه میرزا محمد که کو وریس به عیشه و گرید بده و ویجی بشینه جور عیشه دبه میرزا محمد وره تو بیامن بکه تو بریامن درکه و جور پشت تو من بکشینه براین تا ببختن ده او ببختیه لتبکن ببخت خاین یعنی اویا هنجران ناو انسان دا چه به برای وی بجی به سربلندیا برای خو سربلند نابن یعنی برای بچوک وان خلاص کریه لی دبه کو اویا جخوره وک بچوکاتی ببینن نفس آوان بار نادن اویا نخواشی نکی تشکی نباشه میرزا محمد جی دبه نخیر او تشتین وسا ناکن تو راحت به عیشه دبه اگر وکی من گوتی چه بو تو هر اوده حود ده ناو ره ویده چل مفتین اودهان هنه ناو روی ویده چل مفتین اودهان هنه ده اوده چلان ده حوزک و ده میه هنه برخک هنه یکی جوان رش و یکی جوان سپیه او هر دو مه هر روش تنه سر وی حوزه به ساعتان شر دکن وسا شر دکن ده ناو خویدان دا ورد بین ده داویا شر ده مها رش رنگ خادگوهرنه رنگ سپی دگره یا سپی جی رنگ رش دگره دوی تو باش پی بزانی گاوا داوی بشره وان بی خواباوی جه سر پشتا مها سپی ده او تدرخینه قاطا جور لی اگر تو خوشاش بکی او خواباوی جه سر پشتا مها رش ده او تا هفت قاط ببه بنی عرده ده تو دوزانی و منج ترا گوت عجیب نه چیروکک چه عجیبه اف چیروک کردای برنا میرزا محمد سر اول خوشکا مزن دردخینه جور برای مزن گاوا کچکه دبینه دل خاله خوش دکه پشت را کچکا ناوین دردکه جور برای ناوین جی دل خواه بوی خوش دکه ده داویه ده عیشه دردکه گاوا چاوین برای مزن به عیشه که به عیشه که ده بیجه میرزا محمد لبا رند گهاندیه خواه دبی میرزا محمد لبا رند گهاندیه خواه از وی یکی قبول نکم شوری خواه لی دخه وریسی که میرزا محمد بکشنه جور دقتینه یعنی او براد بیجه اف کچک ای دلال کچکا دلاش خواه گرتیه لبا دلال یعنی ام بیجن پرچه دلال قالبا دلال میرزا محمد اما گوره مثلا ای پچوک بوده ای نزن ای نابه ایجا ای ناوین ایجا بجای بخیده لی بیا جه باش کریه چون میرزا محمد چون که گورا قامه وان گورا تشته وان مثلا گورا ابنیه مصاف کریه میرزا محمد جر و دچه لعردید که و دمکی درش بهش لعردید مینه گاوا شویته سریوی گوتنین عیشه دکوین بیراوی را دبه دچه نو ره هود دا قفتا مفتان هلده و یک بیک دری اودهان وکه لسر روی دنیای ده چه بویا بوان اودهان ده هبون ده داویا اودهان ده راست حوز آوه ته خود قنجکه که ده وید شیره و دمینه لحیویه دمک شون ده هر دو مه تین سر آوه و دست بشرد کن میرزا محمد چاوین خوش مها سپی ناقدینه هر دو مه بساعتان شردکن وسا شردکن پشته دمکی مها سپی رنگ رش دگره و مها رش رنگ سپی دگره پشته شره وان دخده میرزا محمد خوشاش دکه که کیجان جوان رش بو همه خداویج سر پشته مها رنگ سپی آکو بره رش بو هیوا مها سپی میرزا محمد هفت قاد دبه بنی عرده
میرزا محمد رادبه سرخواه لدر و دور خودنیره دبینه کوا جدور و زهایک قصدا هیلون تجیکن تیر باز آل سر زنار دکه شوری خود دکشینه و هیدی که هل دکشه سر زنیر خود دکهیجینه هیلینه و دمینه لحیویا زهایه گاوا زها ته و دو خود آویل تجیکه که بخواه شوری خود خود دو زها و حیا دو زهای دبه پشت ره زهای قط و قط دکه داتینه پشت ره زهای قط و قط دکه داتینه بر تیجکان قط و قط دکه و داتینه بر تیجکان بدو ره دچه بن هیلونه دبن سها دارکی ده رادزه تیر باز دزانه بو کده ایرو مار به تیجکن وی بخو لوما اف چند سال بو که هر سال وی تیجک چید کر و زهای رش دهات تیجکن وی دخوار تیر باز جبو وی قاسه چوبو بر آشکی مزن خسته بو دوی خواه آنه بو که باویج سر زهای رش و وی بکجن گاوا نیزیکایی هیلینا خود که بالا خود ده کو وای یک لبن هیلینا توجیکن وی رازایه جوه و کو ده میرزا محمد و زرار بده تشکن وی ایریش دریج میرزا محمد دکه کو بر آشا دوی خود با آویج سر او وی بن ارد بکجه یعنی تیجکن وی دکن هوار جماکا خورا دبین دایه وی ام جزهای رش خلاص کرنه تیر باز لی دنیره که او زهای بسالان دها تیجکن وی دخوار هاتیه قط و قط کرن او تیجکن وی را بیه قوت ویده هنک خلاتیان نویساندنا دا خلاتی شاشی کرنه جبر وی خوندنه پر هرکبار نینه تیر باز دچه لمیرزا محمد دنیره دبینه که تاوه دایه سر روی وی به باز کن خواه جره سیه چه دکه او دمینه هیوی حیا میرزا محمد شخو شیار ببه گاوا میرزا محمد شخو شیار دبه تیر باز دبیجه ای بنی آدم خوده تتیجکن من جزهای خلاص کرنه توج من چه بخوازی ازی پیک بینم میرزا محمد حال و حوال خوژه دبیجه و دبین ولی موری مادم که خونده بو از هیدی که از در باز دون پیره لقرافت ویدنره زیده پی باوری ناینه لی دیسا دده پیشیا وی او دچن چوا دگیجن ور میرزا محمد دریجه لسر زها دکه زها آگر جدوی خودبارین سر میرزا محمد بشوری خوی سهر سه چار دربن لی دخه او وی دکجه پیره فنجک لخود ده او وی مزگینیه جه پادشاه را دبن شاهینه دکه وک ناو شهر پادشاه گازی میرزا محمد دکه او وی دبه حضور خواه او جرد بیجه جخوا از کچا خو لسر تا معر بکم اشترا معر بکم نه معر یعنی بدم تبتر بزوجینم جخینه وی توج من چه بخوازی از کارم کم چی ما دو برید خواهینه بی؟ ها؟ چی ما دو برید خواهینه بی؟ یعنی شخو قیز بوده؟ قیز بده و دوی تشتر نجی تبخوازی از کارم کم میرزا محمد بی نا پادشاه من از که چاته نخوازم از تنه جته چل هیتن برانان و چل مشک آفت خوازم پادشاه دمه ده همان دمه ده اینی وقته ده دا خوازن وی پیک تینه سه چار هف خلامان ده بر دستان خلام وان آو و هیتان لسر پشتا دوان باردکن ددن ری دچنه با تیر باز به توی میرزا محمد و آب و هیتن برانان داتین سر پشتا خواه و باز کن خواه لبا دکه و دست به ریویتی سر روی دنیای دکه تیر باز گاوا سر خواه لمل راست زورین میرزا محمد مشکک دخه دویوی گاوا سر خواه لمل چپ زورین هیتکی
برên davêje devê wê. Tey perçeya goşt. Teyrê baz hey dixwe û hey tebeqe bi tebeqe, qat bi qat ber bi jor ve diçe. Hema bi ber xilasbûnê ve diçin, serê xwe li milê rast dizivirîne. Mîrza Mihemed dike ku hîta da wî biavêje devê wê, hît ji destê wî difilite û dikeve. Hema bi lez şûrê xwe ji ber dikişîne û hîtekê xwe ji piyekî perçeyekî piyê xwe jê dike û davêje devê wê. Teyrê baz pê dihese ku ev hît ne yê berana ye, pê dizane ku yê Mîrza Mihemed e, ew hîtê nabelîne, nadqurtîne, dibin zimanê xwe de dihêle. Gava derdikevine ser rûyê dinê, Mîrza Mihemed ji ser pişta wê peya dibe. Teyrê baz lê dinêre ku Mîrza Mihemed dikule. Teyrê baz hîtê wî ji binê zimanê xwe derdixe û bi ranê wî ve dizeliqîne. Mîrza Mihemed û teyrê baz xatirê xwe ji hev dixwazin, her yek bi rêya xwe ve diçin. Mîrza Mihemed ber bi şehrê bavê xwe ve diçe, gava digihêje şehir, bala xwe didê ku di nav şehir de şahiyek heye. Li der û dora xwe dinêre ku ji kesekî bipirse û agahî bigire, dibîne ku waye piyek av hêldaye bi ber mala xwe ve diçe. Mîrza Mihemed dide pey pîrê. Gava pîrê dikeve hundir, Mîrza Mihemed li deriyê wê dixe û dibe: Pîrê, tu mêvanan nahewînî, tu mêvanan qebûl nakî, wan nastrînî. Pîrê dibe: Wele ne heye pîrê bixwe, ne heye jî bide mêvanan. Mîrza Mihemed kîskek zêr ji berîka xwe derdixe û davêje ba pîrê. Pîrê şa dibe, diçe kasê li kudikê dixe, kudikê li kasê dixe, hinek xwarinê çê dike, datîne ber Mîrza Mihemed. Mîrza Mihemed dibe: Pîrê, ev şahiya li nav şehir çi ye? Pîrê dibe: Qet pirs neke. Kurê padîşahê me yê mezin bêbextî li birayê xwe yê biçûk kiriye. Ew hêştiye dibin bîrê de û dike bi destgirtiya wî re bizewce. Lê destgirtiya wî çend roj e ne dixwe ne vedixwe. Xwe li odeyê kilît kiriye, şûşeyek jehr girtiye destê xwe û dibe: Ez yan a Mîrza Mihemed im, an ya axê me. Mîrza Mihemed dibe: Pîrê, ez Mîrza Mihemed im, ez bextê te da me, tu herî vê gustîlkê bidî Eyşeyê, bila jehrê venexe. Heya ez diçim hewara wê. Pîrê gustîlkê dixe nav baloçekê û diçe mala dewetê. Pîrê dike ku baloçê bide keçikê. Her kesên li wir henekên xwe bi pîrê dikin û dibêjin: Ev çend roj in, ew qasî xwarinên xweş tên ber Eyşê, ew naxwe. Dê baloçeyên te bixwe. Pîrê bêjin perçeyeke, poteke girtiye ku tiştek li navê de hene. Pîrê xwe li vî alê dixe, li wê alî dixe, xwe digihêjîne ber deriyê Eyşê. Jê dixwaze ku Eyşe derî veke û baloçeyê jê re anîye bideyê. Eyşê dibe: Pîrê, here xwe ji min dûr bixe, nexwe ez ê niha şûşeya jehrê rakim ser serê xwe. Pîrê dibe: Tu bi wê kul û kesera dilê xwe ya ku niha nêzê te bûye, tu vê baloçê ji destê min bigirîyî. Eyşê gava gotinên pîrê dibihîze, gotinên bi mene jî re dibêje. Dibe: Ew kul û kesera dilê te ku anka nêzê te bûye. Eyşê gava gotinên pîrê dibihîze, derî vedike û baloçê ji destê pîrê digire û gustîlka xwe di nav de dibîne. Pîrê vedigere, diçe hal û hewalê Eyşê ji Mîrza Mihemed ra dibe. Mîrza Mihemed şûrê xwe digire û diçe bi herdû birayên xwe re dikeve şer û bi ser dikeve û kar dike. Herdû birayên xwe davêje zîndanê, li ser textê bavê xwe rû dinê, çil şev û çil roj
şahiyê dike ew li wêr digihêjin mîrazê xwe em jî li wêr. Çîroka me çûn nav deviyan, rehmet li dê û bavê me hemiyan. Çîroka Mîrze Mihemed û Hûtê heft serî jî bi vî awayê xilas bû.